Gazze hat bombebarankirin û di encamê de avahî û bajar xisareka mezin dît. Ji bo îmarê jî Qeterê beyanatek da. Emîrê Qeterê Şêx Temîm Bin Hamed talîmat da Wezîrê Karûbarê Derveyê Qeterê û got ku bila ji bo îmara Gazeyê 500 milyon dolar bêşandin. İsmail Heniyê jî ji Qeterê re teşekkür kir. Rejima terorîsta Siyonîstan di nava 11 rojan de her tim êrişên Gazeyên kirin û ji asîmanan û bejayê Gazeyê bombebaran kir. Di encamê de enkazên gelekî mezin çêbûn. Herî kêm 22,000 avahî û 4 camî bi temamî xirabûn û 15,000 avahî bêkêr bûn. Piştî hilweşandina mezin ji welatên Îslamê jî bang hat kirin û beyanatên desteka îmarê hat dayîn. Qatarê jî di vî warî de beyanata destekê da. Emîrê Qatarê talîmat da Wezareta Karûbarê Derve û got ku bila ji bo înşeya Gazayê alîkarî bêkirin. Wezîrê Karê Derveyê Qatarê Muhammed Bin Abdurrahman El Sanî beyanat da û got ku wê ji bo înşa û îmara Gazayê 500 milyon dolar destek bêkirin. لا سيما الوضع في القدس المحتلة. El Sanî got ku hedanî ku Filîstîn serxwebûna xwe bi dest bixe em ê her tim li cem Filîstînê cî bigirin û destekê xwe berdewam bikin. ما أدى إلى استشهاد العشرات. Serokê Biroya Siyasiya Hamasê Heniyê jî got ku em ji ber ev alîkariyên hanê teşekkür û memnûniyetên xwe tînin ziman. Heniyê got ku ji ber ev comerdiya hanê em ji dil û can ji wan re teşekkür dikin.